ji wextê got ew rêveberî bi navê Rêveberiya Xweser desthilate li Kurdistana Sûrî Rojava û gelek astengî û heta vê dema dawî gohê berdewam e. Îro seknandina me roja şemiyê 13 meha hefta li bajarê Düsseldorf ber konsulxana Amerîkî em hêvîdarin got bêhtirîn ji revenda Kurdî her wiha ji partiyên û tevgera siyasî Kurdistanî li Ewropa bejdar bê bimare. Çi ji girtina rojnamevana got heta nihakê rewşa we nediyar e, heta nihakê mehkemek wek hevî got we bide diyar hê nediyar e. Girtina û revandina vakesayetiya bi rengin hovane her wiha îro milletê got li Kurdistana Sûrî Rojava di rewşeke gelekî xirab de ye. Çi di biryarê dawî di wan nirxê giran li ji bo genim her wiha mesela qutkirina avê êdî ev milletê perîşan li ber astengîke gelekî xirab e, gelekî zehmet e. Îro ev hikûma bi navê Rêveberiya Xweser îro rewşa me li Kurdistana Sûrî weke Kurda weke hemû pêk hatiye got îro li ser wê xakê mirna watênê. Ji ber vê yekê îro pêwîst e em dengê xwe bihevre, em bigihênin konsulxana Amerîkî got îro ew piştgêr e ji vê rêveberiyê û em bêjin êdî besa ji bo zulm û zoriyê. Rewşa herî xirab ya reş got wê pêşnîdana Encûmena Niştîmanî Kurdî ya dawî de got wakesayetiyê bi navê ciwanê şoreşger ê got Rêveberiya Xweser xwelwa xwedî dernakeve lê di bin çavê wa de ev destdirêjaya got li wakesayetiyê hêja bû. Bi rastî bi keblê hesin û bi keblê kehreba got bi wa keblê got gerek rihînî dabane wê xaka pîroz lê mixabin ser laşê wakesayetiyê hêja kirine mîna îro got êdî ev tişt nema tê tehmûl kirin. Îro bi navê azadiya jina batkin mixabin îro bêrîvan bê guneh di zindanê wa de ye. Kanî îro azadiya jina û bi vî rengê got we bêrîvan bê sûc bê mehkeme bê bi rengekî hovane we wê ji mala wê derxist. Em dobare em berê xwe didin revenda Kurdistanî, her wiha em berê xwe didin Partiyê Kurdistanî li Ewropa nexasim li Almanya bajarê Düsseldorf 13 meha hefta saet 1 ber konsulxana Amerîkî roja şemiyê ji bo got em nama xwe bi xurtayî bigihin vakesayetiyê got îro piştgêrin ji Rêveberiya Xweser û em dextekê bikin ji ber got xwediyê vê dozê ji bo guhertinê nehatin got serê xwe bitewênin.